Ya dîke ji binê misilman heke te divêt eyalê te ye salih bîtin û piştî mezina ku mezin bî şikoyê xwe bidete te, evî eyalê xwe fêre eqîda dirist bike. Eqîde, Quran û sinneta Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Çunku birê misilman ev biçike emanet e. Wellahî dê sial tê te kirin nik Xwedê Teala roja qiyametê heger te ev eyale perwerde nekiribîtin ser Quranê û sinneta Pêxemberî eve tu yê mesûlî emam Allah. Wacib e li ser te tu berî vî eyaleyî bideye rêka rast, rêka baş, Quranê, sinneta Pêxemberî bike ehlê mizgeftê, ehlê Quranê. Çunku Xwedê Teala emrî me xira kirî, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum Nefsê xwe parêzin û eyalê xweş, mal û eyalê xwe û ehlîkum nara, naran weqûduhen nas wel hîcara. Eyalê xwe parêzin agirekî birê misilman ke xweş dibîtin beşerî û bera. Birê misilman tu fikra xwe bike. Heker nûke hat û biçikekê te bikevî te di avê de û dê xendiqîtin. Tu dê çi îne dêrê heke xweş tof bîtin û niye? Ê po eve heke tu nûke êre rêka baş nişênedeyî û eqîda dirist nişênedeyî eve dê xendiqî tu di agirê cehenemê de. Ke roja qiyametê ye. Ber wê hindê birê misilman, ey dayk, ey bab, hik mes'ûlun emam Allah, kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'iyetihi. Tu mes'ûlî emam Allah. Dibînî geleka birê û her weko me gotîş, terbiyedaneka dirist, eqîdeka dirist, Quran û sinneta pêxemberî, nîşê bide muraqaba Xwedê Teala ke Xwedê Teala daimen ewê dibînîtin, tirsandin il Xwedê Teala, il nivêja birê misilman, ey dayk, ey bab, hik mes'ûlun emam Allah, ey dibînî, Heto nûke biçîkî hey emrê 15 20 sal e, diristî nizayî di nivêjê biketin. Boçî babê meşgûl e bi dinyayê ve hefe hefe dinyayê ve ha gol biçikî niye biçikî fêre nivêj biketin. Dayikî ya meşgûl e bi muselselata ve û ev muselselatê habit ew ê di exlaqê bisilmana fasid dikin û dibînîş ha gol kesê ha gol kesêş niye û ev eyaleş dest çû derê. Û gelekê diheynîş birên bisilman her nivêja spêdê het hesaba wa de niye. Aile kamil ha gol nivêja spêdê niye la hewle wela quwete illa billah. Yanîş dayik û bab dirabin nivêjê ken diyar ama min şûle bi eyaliye. Ku ji te şûle pê ye. Tu mesûlî emam Allah. Roja qiyametê Xwedê Teala dê hesabê digel te ketin. Aye ku te ev eyale Fêre Quran û Sunet kir, te goz kirê bû nivêja, çunku heft saliyê tê va nivêja pê bike, heke ne 10 saliyê tê va biqotê qotaneka rehet. Însan debî fêr bît birê misilman. Ji xola hindek baba were bes ev ye, ha? Eyalê xwe erzaqê bînîtin porij bide tê, dibînî emrê wî 15 16 sal e ev kura saet êk duyê şevê ye, yê ser şeru'a digerêtin û birê misilman çênabît hatova. Eyalê xwe vegirine ve, eyalê xwe fêre Quran û sinneta pêxemberî bikin, fêr bikin kezî bi xwe binivin, rabine nivêja spêdê. Zûr û xeter e birê misilman, xaseten mesela dayik û baba, daîmen ev hedîse li pêş çavê tingo bîtin. Heger hat û dayik û bab evî emanetê Xwedê Teala dayê, heqê wî nedayê. Pêxember eleyhî selatu weselam bêşte me, Ma min ebdîn yester'îhîllahu ra'iyeten yemût yewme yemût ve huwe gâşun li ra'iyetihî illa harramallahu aleyhîl cenne. Ya Rabbî sellim. Bêjît nî ebdek, ev bes ne bes behsî mesûla ye. Ev xira vedigirte ve tu mesûlî li mala xwe, li eyalê xwe. Tu mesûl î. Bêjt nî ebdek Xwedê Teala hinde kir bine bin destî de, ev eyalê te bin destê te de. Yemût yewme yemût û piştîngî bibinît wehwe gâşun li re'iyetihî. Xeşil eyalê xwe kir. Berê eyalê xwe neda rêka rast. Quran nîşê neda, şûlê baş nîşê neda, nivêş nîşê neda. Belku he meşgûl kirin dibînî bi helqa ve û tiştê heram ve. Ha eve wextê mirîtin yemût wehwe gâşun illa harramallahu aleyhil cenne. Beheşt ser vî heram e birê misilman xwe şiyar bin zûr û xeter e. Ber wê hindê ey dayik ey bab eyalê xwe şiyar bin şiyar bin ev eyale heke te fêr nekir te perwerde neda dikevin diçine cehennemê de. Hingo dil bi eyalê xwe bisozîtin. Eyalê xwe berî wê bidene Quranê û sunneta pêxemberî do li dinyayê pê keyfxweş bibin û do li qiyametêş piştî mirina te ji bûte bor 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 bûte xêr bêne Di qebrî de sebeb wê hindê Quranê dixwînin, sebeb wê hindê şûrê baş ken, sebeb wê hindê dua bûn got ken û înşallah dal qiyametê vikra bişne beheştê.